Slav, Kurd Kurdistan. Wek hûn jî dizanin li ser medya civakî da gelek kesan vîdeoyên me wêneyên me par vekirin. Ez dixwazim tiştekî vekirî bêjim. Heçî kes xeberan pîrozbahiyên me ra bêje. Heçî kes xeberan cangoriyên me ra bêje. Heçî kes li ser rêberên me tiştên xelet biaxife, bila wê bizanbe ku em ê bibînin pêşe rojê da ka gotinên me, bersivê me pêk tên an nayên. Bila heçî kes bizanbe van însanana bi xirabtiya xwe nikarin pêşe roja me têk bibin. Van kesên ku xwîna xwe dewletên dagirker Türk, Ereb, Fars bila bizanbin hûn tenê bi Kurdî diaqifine. An xwîna we îxanet e. Ez dixwazim vekirî bêjim. Heçî kes li weşanên wan da dema ku pîrozbahiyên me ra xebera didin, diçin layka davin, diçin belav dikin parve dikin, bila ew ê bizanbin. Çawa ku bavê Ebu Qondre sê roja di avdasxanê da serê wî di nava wê pîsiyê da bû, ew ê bizanbin pêşe rojê da em ê van kesên ku qirêştiyê dikin, van kesên ku xebera didin, wê pêşe rojê da em ê bibînin ka tiliyê me dikeve çavê wana û çavê wana derdixe an ne. û beşa diyemîn dibêjin ku Kurdê Bakur û Kurdê Rojava Kurdê Kurdistanê ye. Xeberdayîn heçî kes xebera dide ew gotinên me ji bo wan abû. Bila tu Rojavayê pîroz an Bakuriyên pîroz an kesên dinên pîroz bila nehînine ser mêjiyê xwe. Nefikirin. Ew nadixwazine nakokiya derxin. Bersiva me çi ye? Tifkirin e. Tifî rûyê wana bikin. Ew na wê jî fêm nakin. Ji ber vî awayî em dibêjine wê pêşe rojê da bibînin ka tiştê ku me gotî pêk tê an ne. Îja em werne ser mijarê. Hevano ez dixwazim ew gotinên ku min bi kar anîn wan keseyetan naxwazim. Wan keseyeta tu carî lêborînê naxwazim. Lê ji ber ku ew uslûba ne uslûbî gorî me ye, ji ber vî awayî ez dayîkên cangoriya û cangoriya lêborînê xwe dixwazim. Bimînin di xêr xweşî da hêvî dikim hûn vê vîdeoyê belav bikin, bila bizanbin ne zîndana, ne mirinê, ne kuştinê em ditirsin. Na, em natirsin. Lê em ê heta dawiyê xwedî li cangoriyê xwe, malbatên cangoriyê xwe û xwedî li rêberê xwe derkevin. Devam bikin. Kesê ku layka davêje, dila davêje, tevlî weşanê wana dibe, ew na jî ji bo me eyne ew keseyetan e. Bimînin di xêr û xweşî da bijî berxwedana Rojava û Şingalê. Bijî berxwedana gelê Kurd. Xatirê ver.